Belê zanyariyên zêdetir li ser van alîkariyan her wiha ew kampa ku li Bakurê Kurdistanê bê avakirin. Cigirê berpirsê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Mamoste Mûsa Ehmed li gel min e li stûdyoyê. Berêz Mûsa tu bi xêr bî. Spas, memnûn. Belê mamoste ev kampa ku hûn ê li Bakurê Kurdistanê çêbikin ji ber çi we biryar da hûn ê çêbikin di dema niha ku xelk dixwaze vegerê êdî Kobanê? Rastî piştî ku tîmên me û wekû mîdya jî û yek ji wan kenala kenalê we jî nîşan dide û tîma me jî çoye di nava Kobanê de, Kobanê nemaye. Yanî zerareka geleka zêde gehiştiye wan xaniyan û mumkîn nîne bi awayekî zû xelk bişê jiyanê tê de derbas bike. Bo vê yekê jî hêşta xelkê Kobanê pêdivî bi wê yekê dimînî mixabin ku li derveyî Kobanê bimînin. Her çende hîviyên me hemiye ew e, eger mumkîn bît heta bişên joreka tinê jî bêt bi xwe ava bikin, çê bikin di nava bajarê xwe de bin û xelk jî pitir jî û em jî pitir dişên alîkariya wan bikin lê heta noke yanî em dibînîn hindek zehmetî tê de ye xelk hemî bişê bizivirêt nava Kobanê. Wek xweya ye ku welatê Tirkiye bi taybetî AFAD û rayedarên dewleta Tirkî dixwazin ku kempekê çêbikin ku hemî penaber tê de cê wan vebibe bi taybetî jî yê Kobanê ku gelek kempên biçûk hene û ew kemp kêmasiyên gelek di nava wa kempan de hene. Kêmasiyên avê ne, kêmasiyên xwendingehan ne, kêmasiyên elektrîkê ne. Eger kempeka mezin çêbibit ew ê bişên baştir xizmeta wan bikin. Yanî hûn ê kempekê ava bikin da hemû kempan lê kom bikin. Ev niyeta walî ye, waliyê Urfayê yê Ruhayê. Ew dixwazin tiştekî wesa bikin û bi wê yekî harîkarî ji me xwestine wekû Saziya Xêrxwaziya Barzanî nivîsîneka resmî ya fermî ya walî waliyê Ruhayê li cem me heye ku daxwaz dike ku em jî wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku rolekê mezin hebûye ji alîkarîkirdina xelkê Kobanê. Di vê kempê jî de em alîkariya wan bikin. Belê. Tu ji me re bêhtir behsa vê kampê bike mamoste. Yanî ev kamp wê çend xelkê li xwe vehewînê? Her wiha wê çi xizmetguzarê tê de hebin ji dezgehên xwendinê ê ê tenduristiyê êdî jî û ta yanî maweyê wê wê zanîbin ta kengî wê ev kamp wê bimîne? Niyeta wan ew e ku ji bo 30,000 malbatan ku nêzî 150,000 kesan cihê wan tê ve dibit. Yanî ev yeke jî nîşana wê hindê ye ku cihê hemî awarên ku li Kobanê hatine cihê wan vebibî di nav wan e. Çunku li dûv zanyariyên me ew ên ku aniha li Sirûcê û Rihayê û dormandorê we hene hejmara wan nêzîkî 150,000 awaran e. Yanî eger ew kemp çêbibît wê hemî aware li kempekî de kom bibin. Belê. Û ji aliyê xizmetguzariyan mamoste yanî medrese, cihê tenduristî ew wê hebin. Ev tekîd pêdivî hemî tiştê de hebin û berdewamiya wê jî heta wî çaxî dibît ku xelkî pêdivî pê nebîtin. Ev tekîd bi taybetî yanî ruhiyeteka şoreşgeriya mezin li cem xelkê Kobanê heye. Yanî em hemî şanaziyê pê ve dikeyn bi xelkê Kobanê û em bawer dikin yanî biçûktirîn delîvê jiyanê di nava bajêr de hebît, di nava gundên dormandorê Kobanê hebît wê xelk bizivirît nava gundê xwe û heta wî çaxê ku wana pêtivî hebîtin wê li wê dirê bimînin piştî hingî ew ê bizivirin welatê xwe. Berêz Mûsa planê we ê pêşerojê çi ne bo alîkariya xelkê bi taybet ê Kobanê? Dizanî me herdem gotiye û em li vêrê jî careka dî jî dibêjîn yanî ji bo dezgehê xêrxwaziyê Barzanî Çi cudayiyek niye di navbera Kobanê, Hevlêrê, Qamişlo, Mihabadê, Amedê. Li her cihekî miletê me pêtivî bi alîkariya hebît. Ev e peyama cenabê Serok Barzanî ye ku em xizmeta wan a bikin. Xizmeta mirovayetî bi awayekî giştî bikin ji bo her kurdekî bi taybetî miletê me ku enê mixabin di jiyana xwe de gelek zehmetî dîtine. Berdewam jî ji bo Kobanê heta cenabê Kak Mesrûr Barzanî tekîd li ser wê yekê kiriye ku ewel destê me têt em texsîriyê nekein û heta di van seredanên xwe de me ji bo Welatên Yekgirtiyên Emrîka jî çawa me behsa Şingalê kirdiye me behsa Kobanê kirdiye çawa me behsa pêtiviyên wan awara kirdiye ewên ku li Herêma Kurdistanê hen Me behsê awarên Rojava jî kiriye, yanî me bi rastî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî wekû nwênerê Kurdan di van kombûnan de, di van konferansan de pişikdarî kiriye, ewên ku em Hûn çûne dewletên Ewropî, tu yanî we qediya ya alîkariyanê xelkê Rojava jî we pêşkêş kir. Tu çi dibêjî xelkê Rojava li welatê derve çi dibêjin li ser alîkariya wan? Li her cihekê em çûbîn me çawa behsê xelkê Şingalê kiriye, me çawa behsê xelkê dormandorê Mûsil û Kerkûkê kiriye û Se'diya û Celewla wara kiriye. Me behsê Kobanê jî kiriye ku me behsê hemî awarên Rojavayê Kurdistanê kiriye ku ew xelkek in ku pêtivî bi alîkariyê hene û li ber hindê jî wekû we jî di rapora xwe de êmaje pê kir ku Çawa me hewl da ku alîkariyên dewleta Polonya bînîn ya Polanda bînîn bo Kurdistanê, vê carê em we rêkeftîne ku alîkariyên dewleta Polanda bibeyn bo Kobanê û heta bo dermana jî em rêkeftîne ku kêmiyeka baş a dermana li Welatên Yekgirtiyên Emrîke bo me tên bi bihayê nêzî 5-6 milyon dolaran e û me pişkek ji wana bo Kobanê danaye ku em wana bo Kobanê virê bikin. Wekû min êmaje pê da yanî li her cihekî derfet hebû bît ku em behsa mianatên Kurda bikin, jiyana wan bikin, me behsî hemî Kurdistanê kiriye. Belê mamoste avakirina Kobanê wê çi rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî tê de hebê? Em ê hewl bideyn. Wek çawa em yekem sazî bûne ku em çoyne di nava Kobanê de û piştî hingî jî ne tenê carekê bûye belku berdewam yanî me çavdêrî kiriye tîmên me li wê dirê mihawile kiriye ku heta digel hêzên pêşmerge ewên ku li wê dirê ne li xelkên dî ewên ku pêtivî bi alîkariyê bûbin di nava Kobanê de bin dervey Kobanê bin me alîkariya wan kiriye. Û em hemî mihawilatên xwe dikin ji bo avadankirina Kobanê jî, ji bo avadankirina Şingalê jî, ji bo bajêrên dî yên Kurdistanê jî. Wextê xelk dizivirîte ser cihê xwe, wacibê me ew bît ku em di avakirinê jî de dewrê me dewrekê berçav bît wekû Dezgehê Xêrxwazî Barzanî. Hin dibînin yanî li destpêkê em digel vê rewşê de bûyne. Yanî wextê wan a pêtivî bi avê bûye, me av bi wan a dabîn kiriye. Wextê wan pêtivî bi Doşek û betaniya û xîvetê bû me ew kiriye. Wextê wan pêtivî medresê û tiştên zaroka bû me ew kiriye. Ji bo avedankirinê jî bi tekîd Dezgehê Xêrxwazî Barzanî hemî hewl û xebata xwe diket ku di vî biyavî jî de xizmeta wana biket, xizmeteka berçav biket û em bi taybetî jî ku a niha em şiyayne kontakteka bihêz digel derveyî Kurdistanê bi taybetî welatên Ewropî, welatên Yekgirtiyên Emrîka çêbikeyn û digel hindek welatên Erebî wekû dewleta Îmaratê. Yanî em li wêrê jî mihawile dikeyn ku Ji bo avakirina van cihan jî dewrê xwe bibînîn wekû dezgehê xêrxwazê Barzanî. Belê, berêz tu şîretekê li xelkê Kobanê dikê. Niha deverên tên azadkirin mîn di wan de ye û xelk jî kelecana ku vegerê li ser mal û milkên xwe. Tu şîretê li wan dikê ku bimînin ta skembê de bimên ta deverên wan bên paqijkirin ji nînan. Ev e erkê rayedarên wê dirê ye, yên aliyên peywendar e. Bi tekîd ev e babetekê muhîm e. Yanî çunku çi tişt ji ruhê mezintir nîne, şirîntir nîne. Bi taybetî jî yanî ev xelke ev sinûre birîne, ev hemî zehmete dîtiye ji bo ku xwe biparêzî. Li ber hindê jî Ji bo me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî yanî ruha zarokekî ji her tiştekî mezintir e. Li ber hindê eger zehmetiyên zêde jî bibînin lê heta ku nezanin ku wargehê wan, gundê wan e, bajarokê wan e, bajarê wan e, li vî tiştî xelas bûye ev rastî heqe lezê neke. Belê. Belê. Cêgirê Berpirsê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Berêze Mûsa Ehmed Tilgel me amade bûyî gelek spas.